Hevalê Can hemû xêratin semînera me ya taybet ya îroj ku îroj ji bo xatirê me mamosteyê me yê hêja ku em giş deyndarî wî ne li ser lêkolînê wî yê ji bo folklora Kurdî û her wiha ser dîroka Kurdî Profesor Doktor Celîlê Celîl ku hem ji hêlekê ve weke berdewamiya Kurdên Kafkasyayê û ew xebatên ku serê sedsala bîstan li wê derê hê ji dewra Orbelî ve û Marokulov û Kurdoyev dest pê kiribû û bi radyo û rojnameyan û xebatên perwerdehiyê yên dibistanan hatibû heta îroj Celîlê Celîl weke berdewamiya wê. Hûn dizanin ku ew ji malbateke wiha bû ku hewce nake ku ez zêde behsa wî bikim. Her ji dewra Riya Teze û Radyoya Erêvanê û bi birayê xwe Ordîxanê Celîl re bi hev re xebatên folklora Kurdî pêkanîbûn û îro jî em dizanin ku waye 13 cildê wê amade ye û gelek pirtûkî wî yê ser dîrokê jî hene ji ber ku Celîlê Celîl ne tenê berhevkar û lêkolînerê folklora Kurdî ye her wiha ew wî doktoraya xwe ser dîroka Kurdî kiribû û parçeyek ji doktoraya wî min ji we re sûretê wê şandibû ser komê jiyana rewşenbîrî û siyasî ya Kurdan ya dawiya sedsala nozdan û serê sedsala bîstan bi sûretê wê ji we re şandibû. Ev pirtûk her wiha bi Tirkî jî hate çapkirin bi navê Kürt Aydınlanması yanî em bêjin rewşenbîriya Kurdan ya ji hişyariya Kurdan hatibû çapkirin û yek din ji xebatê wî yê wê dewrê ez dikarim hemû ya nîşan bidim ji ber ku gelek xebatê wî hene ku otobiyografiya Abdurezak Bedirxan amade kiribû ku ew jî min sûretê van berhemên wî û berhemên ser folklora Kurdî teva cildên wê min ji we re şandibû ser komê. Ji bo kesê ku miraq dikin ji bo ku em portreyeke mamoste Celîl Celîl. Derxin çend sal berê ez çûm cem wî me bi hev re ji bo bernameya Pencereya Kurdî me bi hev re hevpeyvînê jî pir kiribû. Hevalê me ji xwe yê ku di qada kurdnasiyê de xwendinê xwe dikin piranî wî nas dikin. Yanî Celîl Celîl yekî wiha ye ku ne hewce ye ku mirov behsa wî bike. Îroj gava ku mirov behsa fîgurên kurdnasiyê bike yek ji kesên pêşîn e ku tê bîra mirov ew bi xwe ye. Nuha li Viyanayê li gundekî biçûk, gundekî pir xweş yê nêzîkî Viyanayê Bibliyoteka Casimê Celîl ku bavê wî xwe ye vekiriye û li wê derê arşîveke kurdaniyê ya wiha heye ku ji dîrok û civak û her wiha huner û çand û ziman û edebiyata wê hûn çi bixwazin hûn dikarin li wê derê peyda bikin. Ji ber wê her hemû lêkolînerên ku riya wan bi Ewropayê dikeve û dixwazin xwe bigihînin çavkaniyên ser kurdnasiyê pêwîst e ku biçin serdana wî, qehweyek wî vexwin û paşê çend saetan di wê bîblîotekê de derbas bikin. Dîsa jê re dibêjim derbasî be ji ber ku em dizanin ku van demên dawiyê nexweşiyeke biçûk re derbas bû, mala Xwedê ava waye li ser xwe ye û hîn jî dikare bi şewqa xwe ronahiyê bide pêşiya me û daxwaza me rastî red nekir. Ez dîsa spasdarê wî me ku ji bo xatirê Zanîngeha Kurdî ya Onlineê tev li vê bernameyê bû. Mamoste ez dibêjim tu bi xêr hat. Ez mikrofona te vedikim û heta dawiya semînerê mikrofona te yê vekirî be. Kerem ke mamoste tu bi xêr hat. Êvar baş. Ser çava vay tu baştir îro inşallah. Erê îro çêtir im. Pir baş e. Mamoste min ji her kesî re şand min got min got mamoste Celîlê Celîl îro ji mêvanê me ye û bi rastî ez ji te re bêjim belkî bi dehan peyam hatin gotin em jî dixwazin tevlê binê em jî dixwazin tevlê binê lê mecbûr min ji nav wan hilbijartaye ji ber ku gelek kesên ku me ew nas nedikirin jî Peyam şandin ku em dixwazin tevlê bibinê lê belê ji ber ku ez ji nasnameya wan ketim gumanê van demên dawiyê tu dizanî ji bo karên online ku gelek hevalên me dimeşînin hin sabotaj tên kirin tev li bernameya bidin ji bo xera bikin. Ji ber wê min yeko yeko ew ji te re hilbijartine mamoste. Bela tu bizanî ku hemû hevalê me yê ku li viran e û yê ku di komê de wê paşê li vîdeoya wê jî guhdar bikin ji ber ku ez weke vîdeo jî tomar dikim. Paşê li vîdeoya wê jî temaşe bikin hemû hevalên me bela tu bizanî ku Kesên wiha ne ku em wan nas dikin, em dizanin çi kes in û em dizanin ku kar û xebata wan di warê kurdnasiyê de heye. Belê. Îja ez dorê didim te mamoste, ji nuha bi şûnde êdî aydî te ye, tu serbest î. Min ji wan re gotiye ku tu yê ji me re behsa dîroka kurdan bikî û semînereke taybet li ser dîroknasiya kurdan, te çawa ew kar kirin, te çawa ew xebat meşandin, îroj çi pirsgirêkê me yên metodê lêkolînê li ser dîroka Kurdan heye û bi taybetî jî dawiya Împaratoriya Osmanî ji ber ku min ew pirtûkê te hemû xwendine, dawiya Împaratoriya Osmanî heta bi avabûna Komara Tirkiyeyê ya nuha ve çawa tevgera Kurdî ya rewşenbîrî û siyasî xwe ava kir, xwe li ser çi danî, xwe çawa pêş ve xist. Me got pisporê me ancax tu bî, tu tu bikarî di vê rêyê de agahiyan bidî me. Kerem ke mamoste ez dorê ji te re dihêm. Belê. Rastî te bi vê axaftina xwe ya dawî barê min sivik kir. Çimkî pirs hebûn ser dîrokê, ser pêşvebirina kurdologî, akademîsî. Em dibin kurdologî ewa zanistiya profesyonal e, pisporî ye. Lê van tişta te got Ser van jî bi ewe fire ye. Îcar tişt hene gelek ez bona pêşxistina kurdologî pê dikelim. Eva problema çavkaniyan e. Em wisa zanin wekî çavkanî gelek kêm in ser Kurda. Lê ez we re bêjim ne kêm in, zêde ne. Lê em nizanin. Em pey neçûne. Em wekî nêçîrvan dertê nêçîrê hezar fêl û fen hene wekî nêçîra xwe bivîne. Em wan fêl û fena nizanin. Berî pêş tu bizanbî di wê mêşeyê de heywan hene wekî tu pey wana herî û wana bigirî. Lê wekî tu nas nakî ewana xwe nayên dakeve destê te. Ev çavkanî ne. Çavkanî ser Kurda gelek hene. Tu bêjî ji sedsalên 11, 12, 13 gava Îtalyayê dewlet bajar dewlet wek dewlet bû, Venetîk bû, Cenova bû, gelek rêwiyên wana hebûn. Dinê digeriyan. Heta diçûn Avustralya û hê dûr. Û ewana ser rêya xwe ila dihatin ser erdê Libnan û Sûriye îro disekinîn, cî hebû wekî êdî ne bi gemiyê diçûn yan jî bi gemiyê diçûn digihîşte wan dera. Ewana tradîsyonê wana Îtalî, Roma, Împeratoriya Romayê hebû, her tişt dinivîsîn, dîrokzanê wana hebûn. Rêwiyên ku digeriyan ewana nek tenê ticar bûn. Gelekê wana digeriyan geografî baldariya wana hebû, aboriya etnografiya wan erda hebû, ka çi merî çi miletên îcar ser Kurdan gelek hene. Ez ki zanim. Salên 30 camêrekî zanyar Ermenî Hakopiyan bi du cild ez nas dikim belkî zêde Uğê rêwîtî nivîsîn çi ku ser riya xwe dîtiye, çi ku çi miletin, çi nînin ser Ermeniya civandiye û çap kiriye. Biblioteka bavê min de hebûn, ez ku mezin bûm min bala xwe dayê çi qas ser Ermeniya hebûye ew qas jî ser Kurda heye. Zanyarekî Îtalî Galetti hebû. Endamê Enstîtuta Parîsê bû, wefat kiriye. Ew gelek pispor bû. Ser hine pirsên rêwiya jî disekiniya. Lê tiştê ku ew kitêba Ermenî de min dît çîtata bû, yanî parçê nivîsê wî bû. Ser Ermeniya tê de Kurda jî hebû. Tu kîjanê hildî? Min li destnivîsên kevniya bi herfên erebî, berê erebî bû, teze ku standibûn lazim bû wana vekin û tefsîra wana makkirina wana ser kaxaz katalog çêkira. Ez pê mijûl bûm, teze hatibûm. Îcar wê derê çiqas nav rastî min dihatin Xwedanê destnivîsa ku îşaret hebû ku ew Kurd e. El Kurdî çiqas bêjî, El Şehrî Zûrî, El Guran, El nizam çi çiqas bêjî. Gelo me re nasin ew nawana. Çiqas zanim li pirtûkxana destnivîsa ser navê Sedat de gelek hezarî zêdetir destnivîsên Kurdî hebûn. Yazê wana çi bûn? Nivîsarê wana kî bûn? Eva meydaneke wekî behr e. Belkî tiştekî ser Kurda taybetî dîsa kifşê. Ez ser metodîka, ser baldariyê, ser giringaya rêbaziya zanyariyê ser wê ez diaxivim. Wan destnivîsa divê bê katalogkirin, serê kopyê wana yanî kopya wana bidin 100 nusxeyê çixasî bidin zêdekirinê û bikin bingeha lêkolînê. Îcar çavkaniyên gelek hene, çavkaniyên. Bi zimanê erebî, bi farisî, cem evan çavkaniya pê bi ser ewa xwe. Çavkanî ya Asûrî hene. Gava li Iraqê akademiya çêbû, kovarek Korî Zanyarî Kurdî çap dibû. Di wê derê gelek tiştên Asûrî çap peyda kiribûn û ew çavkaniyê gelek giring bû. Dest min de kitêbek heye. Yekî Ermenî hevalê me bû, aspîranturayê em tevayî bûn. Emir da 3-4 sala mezin bû, hevalê Ordîxan bû û min re jî hevaltiyê dikir wek dîrokzan Melkonyan. Hayk Melkonyan. Nivîsa wî ser Kurdan e, lê tu texmîn nakî wekî ser Kurdan. Dewleta Adiyabênê û Ermenistan. Bi Ermenî. Ev ye. Ev kitêb ne zaf teneke, pir pere û çap bûye li akademiya me derê min kar dikir û sala 1980. Adiyabên, kê dikare bêje çi ye? Kes dikare tiştek bêje ji ber ku civaka Kurdî de nayên zanîn mamoste. Ev tiştek tu dibêjî ev çavkanî civaka me de nayên zanîn. Belê belê lê ez dibêjim de mere wekî bipirse ê ku zane wê bêje yek nizane jî belkî bi pirsa veke ji xwe re. Eva ew nav e ku her roj em bi navê îroyî dibêjin. Her roj. Ewa Erbil e. Adiyabên Erbil e. Îcar çavkaniyê wî çi ye? Eva dewra ev nav çima nizanin? Çimkî berî Xaçparêziyê ye, dewra Asoriya, Asoristanê û gelek çavkanî dîtiye li ewên Asûriya de ewê religious grûpên kîjan bajarî, kîjan herêmî ku Asûrî hene yan Ermenî ya xwe ew dikin, dinivîsîn ewa salê çêdikirin civînê wana bona Asûriyên peydî ewa rêberên vê tifaqê ye ê Asûriyan e dinivîsîn ka çi kirine, cînar hemberî wana çi ne, dayîn standinê wana wana re çi ye û balkêş e ku carekê navê Kurdo hilnade. Ev hevalê min dinivîse xelkê çiyayê Dasinê. Dasin zanin çiyayê Dasinê Dihok e, navê berê ye û nava êzî eşîra Dasiniye hê hene û xwe re jî dibêjin Dasinî. Yê Armenistan gelek êzdî hene famîlya wana Dasinî bû û naka jî gelek çara li Laliş TV de karmendên wê derê Dasinî ne merîne hêje merîne welat parêz û bo diyanata xwe zêde. Îcar ew ê salnamê bêjim yan sal nivîsara ku ber tîma wana timê pêş de hatine û yekek bîrtînin gelek ser xelkê çiyayê Dasinî dibêje. Îcar. Ermenistan wî çaxî yanî eva jî belkî destpêke xaçparêzî bûye. Vê derê ya qas tiştê hûrik hene ku lazim e lêkolîner be bi taybetî ser wê wekî ew bike. Bîra xwe wek lêkolîner nêzîkî wana be. Lê çi balkêş e? Dem hebûye Dersimî bi destê Ermenistanê bûne. Ermenistan dewlet bûye. Destpêka sedsaliya xaçparêziyê êdî hebû. Îcar timê dibêje wekî binaliyê wê derê issa dertê wekî ser Ermeniya xeber dide. Lê dibêje ewana timê serî radikirin dijî padşê Ermenistanê. Aqilê xwe ew çima gerekî ser padşê xwe serî rakin û serbixweyî bixwazin. Yan ziman ne zimanê wan e, ne milet ne ermenî ye û ser ser wana ewana gelek girêdayî bûne tevî Asûriya wekî ser jiyana wana tevayî bûye. Û ser Adyabênê dinivîse û ser wana gelek disekine. Ez ez hinekî êdî gelek mezin im wekî teze van tiştana hîn bim û pegerim lê gelek min dixwast xortê me ew ê me hebin hên eger bixwazin ser vê kitêbê hûrgilî bi dûrayiyê ve nasiya xwe bidin ez amade me aliyê wan bikim. Tiştê wisa gelek hene. Hema dema dema ew ê korî zanyarê kurdî tiştê gelek bi asûrî ku îro xeber didin ev dikin nivîsar hene. Wana çap dikirin di salnameyê xwe de ewakî gelek qalin bû. Cildê wî ya gelek qalin bû. Kake Rahmetî Kemal Mazhar Ahmed rêberiya wê çapkirinê dikir. Xizmeta wî bi giştî gelek mezin e û bi taybetî bal dida wekî çavkanî derê. Ser çavkaniya meriv wextê xeber dide gelek meydan hene. Ez ser Xaldeya dixwazim. Xaleta, Xaleta. Ez ku çûbûm Sûriyeyê, Efrîn, Efrînê gundek heye, Arşî Qîbar, Qîbar dibêjin. Berê gişk êzdî bûne, Kurdê êzdî bûne, paşê asîmîle Lêsko dinivîse gelek navê gunda ku êzdî bûne hên amede êdî belkî malek di du sisê yan jî pîranîn mabe. Asîmîlasyon di çûye. Îcar cînarê mala ez tê de dimam şêxek hebû, rûspîk hebû wisa Hurtî bû. Rengê xwe va rûyê xwe va gelek wisa heybet bû û rind jî zanibû ilmê êzdiya. Gava min pirsî, ji min pirsî tu ji ku yî? Min got ji Serhedê me. Ez çi bêjim? Ermen Sovyet lê Serhedê me, Serhedî me. Bona wana ewa gelek dûr e. Na, gelek bakur e. Ew e başûr, bakur e. Na bakur e herê. Îcar îcar ku we tu tu Xalidî, Xalidî, ji welatê Xalidan î. Ew nav min re xerîb nîbû. Yek wekî lêrx kitêbeke xwe ku çap kiriye Ser Kurda sê cild in. Cildek navê wî nivîsiye ser pêşiyên Kurda pêşiyên Kurda Xaldeyî digote Rûsê dewlet bûye û şaristanî bûye pêşiyên Kurdan. Xaldê Rohilatê pêşên Kurdan. Paşê Almanî gava çap kirine, pêşiyê Kurda derxistine. Eva jî balkêş e. Çima, çawa, kî ew pirseke başqa ye. Lê Rûsî 1956 salê sê kitêb cildê wan aha ne. Ser sê dewletên dewrekê. Yek Asoristan, Asîriye, ya duda Mîdiya, ya sisiya Xaldeyê. Bi Rûsî ye. Ew çapa duda çênebûye. Ragozîn. Her sê cild jî heye. Min ji bûkînîstê kiriye. Xortaniya xwe de unîversîtetê bû. Îcar ser Xaldeya lêkolîn tune. Destpêkê de va namek heye ez ê bixwînim pênc akademîkê Akademiya Qeyseriyê Rûsyayê ew dikin namakê hazir kirine ewa çar Qeyser re nivîsîne wekî baldarî ser pirsa Kurda û Kurda hebe yek û yek didin vekirinê û Bibûrin. Ez hinekî nizam çima hinekî ew ji daxwaza gelek tişt bêjim. Serbestî mamoste em te guhdarî dikin wek wiha bikin. Em vê şagirtê te û zarokê te em vê te rûniştine û em te guhdarî dikin. Tu Nasê min gelek ji bo me xêr e. Hêja Michael jî amade ye. Ez jî spas dibêjim jê re bûne amade bûnê. Konseptek heye. Ez bêjim tu ne bêjî xurifiye belkî. Heşey. Miletê Kurd se sê ewa bingeha xwe girtiye. Sê etnîsîtetên ku nêzîkî hev in û pêşê Mîdîne ya dudo Kardoxin ya sisa Xalidî Xaldê ne. Pêşê wek lêkolîner gotine Mîkaîl ji min çêtir zane ew Kardûx bûne Îranî, pêşiyê Îranî nebûne. Ew hesa min xwendiya kurdologiyê de gihîştine Mîdî. Û Xaldî jî di devkî nava gel û zanyariyê de wek ew şêx jî şêxê Êzdiya ez dibêjim çimkî eger min navê Dasinî da û ewa 2000 sal berê Dastinî digihîje nêzdiya û Xalidî ne wek îsan e ewa koka wana Kordûxa gihîştiye hev. Eva ewa çi dibêjin ez bi şop dişopînim. Lê jê re eweke bingeheke zanyarî lêkolînê heye. Paşê dibêjin Kardûx asîmîle bûne. Ew jî alî min dikin çavkaniyên Ermeniya. Heta sedsaliya 12, 13 dîrok wanên wana dinivîsin. Yek heye heta sedsaliya 16 Arakêl Dewrijêtî yanî Arakêlê ji Tewrîzê dîrok nivîse û ser dewra Koroğlî jî nivîsiye gelek tişt hene wê derê û wê derê navê dewla ewa mileta û dewleta dide îja cîkî dibêje mîdiyên navê welata dide. Mîdya dibêje ku îro ji wana re dibêjin Kurdistan. Jê re dibêjin Kurdistan. Xelkê wê derê jî îro bi navê Kurd wek miletek. Yanî eva tradîsyon hatiye. Kurdistan bona Mîdya bona wana Kurdistan e. Ewa êdî navê welat e. Îcar ji ber vê jî û ê pey hatiyê mîdî mîdî alî ziman û kultur Kurdistanê de hene mîlyon in hewraman in. Stranê wan a taybetî ne. Stranê wan a ji vira dertê. Ay ji vira. Û pir soranî stran tune ne ê tradîsyonel ê wan e. Xwe xwe digotin. Digotin ewa gişk stran pir in û ê ew ê ne. Hewraman hewramî ne. Hewraman jî du ewa. Hewramanê text Hewramanê Lihon. Alîk yek Iraqê ye nîvî. Nîvî jî Îranê ye. Îcar wexta Cemîla çûbû Sûr Hewlêrê Kurdistanê. Wezîrê Rahmetî Wezîrê Çandê Felekedîn Kakeyî Hewramî bû. Tevordîxan çûbûn. Îcar divê Cemîle qast û strana digerî dipirsî wa behre behre hewramî stran tijî ne ku çira wana kitêbek jî ser muzîka wana ew nakî bala xwe nadî binivîsî. Û Cemîle divê tu alîkar bide min. Berev kir cildek çap kiriye ji heta nega pêş cild taybetî ê muzîkayê bi nota û teksta çap kiriye. Yanî ev eva kultura ye. Ewana ji dinya qetiyayî karibûna xwe biparêzin. Welatê wana gelek min nedîtiye. Ê dîte dikarin şehadadî bidin. Çiyayî ye. Ewana cilê xwe xwe çêdikin. Tevn datînin. Tevn datînin mêr. Solê xwe çêdikin kilaş. Ji ew ê têlên ji têlên şidiyayî dikutin hev girê didin û qet na gerek dimeşe dimaşe. Meşîna zû namaşe. Îcar ewana hem pezê xwe hin dewarê xwe xway dikin hin tevnê tevnê xwe datînin. Jiyan em ewana dikarin serbixwe yanî gelek foto hene. Meriv wekî bala xwe dide gelek ji wana tiştê ku şopa mîdî digere nav wan de li tu tiştekî balkêş jî heye. Çimkî ez wextekê ser Êzidiya xebitîm ji Ermenistanê şêxek hebû Şamîranê min re got em du em zaf bû zaf em du birr bûne kekeyî û mergeyî. Ya min got qekeyî çi ye mergeyî çi ye. Paşê min dît ewana ew şêx got ku ewana zimanê wana giran bû ji me qetiyan zû zû da qetiyane. Îcar wexta tu ew dinêrî koka wana filas ewa wana çanda diyanetê qewlê wana jî hene. Ewa curekî sufîzmê cewana maye ku dikevin zikrê bi stran. Êzidî jî min Efrînê dît. Hebûn wekî xwe xwe ew dibûn xwe hişê xwe winda dikirin. Eva adetê sufiyan e. Ê dewrêşan e. Dewrêş sufî ne. Û gelek gelek qewl û beytên van sufiya bi kurdî ser jiyana sufiyên ku Îranê hene, Îslamê de hene, dîrokî ne evana. Navê wana heye û dewrêşî yanî feqîr bûn. Carna êca ji derbasbûn serê jiya. Gelek ji wana giring bû bigote. Ev sufîst eh hema qet ne aliyê we yek heye. Şêxmûs Şêxmûs Şîxadî Ebdulqadir Gêlanî wextekê de bûne. Yek maye wek Şêxmûs wek şêxekî îslamî. Behsa Sultan Şêxmûs dikî ne wasê Behsa Sultan Şêxmûs dikî. Çi dikirin? Gundekî wî jî heye navbêra Mêrdîn û Diyarbekirê de gundekî wî jî heye ez bawer. Ez çûme jî min gelek tişt wê derê nivîsîne. Gelek tişt min nivîsîne. Ez cildek wê çap ewana gişt wê tê de cî bin ewana û ew ê dewrêşî. Ew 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 sufiyên Etar Etar wekî nivîsiye ser gelek hevalek mamoste hevalek dibêje Etayr Etayr hevalek dibêje Şêx Musayê Elzolî ew e gelo belkî ez şaş bim. Na na ewa wî heye dawî çi ye? Wexta ji ew ê Diyarbekirê diçî ber bi Mêrdînê. Tamam ew e gundê Sultan Şêx Musa belê gundê Sultan. Ez zanim ez çûma tirba wî wê derê ye. Şêxê ku ber bere dawî Şêx Musa camêrekî xizmetkar e. Min gelek tişt civandiye. Îcar evana evana çand e, eva çand e. Ew qewl û beyt edebiyat in. Rebî Edawî wê nava Êziya wek ewa kulfetan e, parêzar parêz parêz parêzyarê ew ye jinan e. Heye min ser vana nivîsiye Ermenî Rûsî çap kiriye, gelek min çap kiriye. Hicata erd û esmîn heye. Nava Ermeniya zû de ev ev tişt wan de hebûye. Îcar Hucat, hucat sîstema ew ê diyanetê û edebiyatê heye. Ew dibêje ez im zêde yê dinê mesela cem e erd pesnê xwe dide, ezman pesnê xwe dide. Bi ciwanî her yek ew a prîorîteta xwe diyar dike, Xwedê jor ve dibihê dibêje hûn her du jî lazimî min in, yek ser yekî re ne filan. Eva meydaneke taybetî ye ser eva êziya berg. Lê eva bona çavkaniya min got. Li Stenbolê arxîveke mezin kopî dane min ez dane min min paşda vegera tirsiyam. Ez otelê bûm. Ya wana jî nizam ça peyda kiribûn min got belgê eva provokasyon e paşê min pirsî bûrandinê jî xwest lê derxistin ez ditirsiyam. Wî çaxî hê esa hêsanî bû ça naka. Îcar bi hezara dokument ji ewa arxîva dewletê. Çima çap nakin? Çavkanî tune, çavkanî ketine pey ez çi bêjim ya bavo folklor jî başî berev nakin. Tê tiştê ew dikin ku divê kurdologî bilêr ser kurdologî ez dixwazim bêjim wekî pêş pêşketina. Bingeh girtine kurdologî ji Şeref Xanê Bitlîsî ne dema xwe, dema destnivîsê wî dîtin û çap kirin. Ya pêşin destnivîsa Şeref Xan Bitlîsî li Qahirê çebû. Ewnî çap kir, zanyar bû. Ev bêje wekî Kahire cîkî ku gelek întelektualên navdarên Kurd e di wê derê jiyane û xizmeta xwe jî bi Kurdî kirine. Bi Erebî çap dike. Şeref Xan Bitlîsî. Destnivîsek dikeve arxîva Habsburga ya Avustriyayê. Yek jî destê Rûsa dikeve piştî şerê Rûs Îranî ji Erdîbîlê. Ew destxet li Lenîngradê bû me dîtiye û me dema Sovyetê Vasîlyeva bi akademîsî Rûsî çap kiriye. Îcar çima dibêjim ew ê wan dest pê dike. Şeref Xan Bitlîsî me. Berî pêş ku çiqas min xwendiye çi zimanî ser Şerefeddîn Bitlîsî nivîsîne dibêjin nivîsa wî çiqas Erebî, Farisî, Tirkî hebûne ê here amin ku ser dîrokê malûmatiyê nivîsiye bawerî meriv dikare li wana bîne Şeref Xan Bitlîsî ye ku ne tenê ser miletê xwe û cara pêşin Kurdistan û Kurd nivîsa xwe va heta aqara aqarê wê jî yanî sînora kêderê ku Kurd dijîn îşaret dike bi lêkolîna xwe û navê Kurda wek eşîr û herêmên ser bi xwe ku dide dibêje Kurd in. Kurdistan e. Gelek gelek yanî ser Kurda jî çi divê wila ser miletê dinê dibêjin rast e lê em jî dikarin bawer bikin û bêjin ser Kurda jî belkî ser Kurda nivîsî eslî xwestiye binivîsî û bi dehan eger ne zêde çavkaniyên dewra xwe kar aniye. Evliya Çelebî dinivîse ji bawa Bitlîsê mala mala malbata Bitlîsiya çiqas çiqas destnivîs bi barê deve û deva derxistine. Çermê ser çerm hatiye nivîsarê. Divê bazar bazara da hema wisa wek ewa qîmeta ava ava kaniye. Difirotin, çi dikirin, pê çi winda dikirin çimkî ya Kurd de bûye. Îcar ew her du yek li Viennayê yek ew ê. Salên salên bîstî sî akademîkên Petersburgê dispêrin du zanyarên Îranî, Farisî dest pê dikin bi resmî bi ewa çimkî ewa akademiya ya Qeyseriyê bû navê Qeyser bû tesmîl dikin yek Veliaminov Zernov û Şarmoa yek çar cilda bi komentar komentarên gişt yek jî weldigerîne dîsa Faris ew Fransî. Ew eger ez şaş nînim Fransî. Ew jî du cild e. Yek cilda ser Kurda, yek jî ê derdorê. Ji wê şûnda wexta ez yanî gelek nusxe hene ên vêr ji li Londonê bû Enver Saleh Saleh Enver zû ewa 20 sal heye bîra me çû. Min dest nivîs li ew ê dît. Înstîtût ew Biblioteka Universiteta Viennayê. Ev dest nivîs dît. Îcar dîrektorê ew ê Profesor Barb Barb ser destxeta Şeref Xan Bitlîsî 4-5 meqalên mezin bi navarokî weşand. Ewa gelek deng da. Lê çapa Velyaminov Zernov û Şarmoa ewa paşê debra me hev salî ne em dimên kêva mêrkir paşê bû rasî kêva jênya gelek akademîsî servî sekine servî destxetê sekine çap kiriye. Paşê ser Erdelanê destxet dît çap kir. Ser destxetên Kurdî malbatên dînastî hebûne kitêb çap kirine. Ser wê taybetî divê bêxeber. Keda Rûdênko jî zaf e, me dixebitî. Lê Rûdênko xizmeta wî gelek mezin e. Ez dixwazim naxwazim kêm bikim. Lê barê giran ser Jaba bûye. Jaba gelek destnivîs Şêxê Sedaniya Zembîlfiroş de ew çap kir. Mûsa yê dinê Yusuf Zelîxe, Leyl û Mecnûn, Mem û Zîna ew ê Ahmedê Xanî Jaba min dîtiye ew lîstên ku ser nivîsiye. Aha berfire ye, aha ça êkran e. 3 4 ew e. Erebî, herfê erebî, tekst, cümle cümle ya jî beyt beyt. Paşê latînî çatê xwendinê, nivîsar, çatê nivîser û tercüme. Yek jî gerek hebe. Kişk ha ser wekî du per hildî mezin daynê aha, aha, rexev aha. Îcar tenê lazim bû ewa çap kira. Yek tiştek di du cewa çap kiriye bi dîke Siyabend û Qecizerê. Û lê ew jî komentar jî ew jî pê re heye. Lê gelek tişt ew hebûye hê heye xamûş jî çêkiriye. Fraza yanî fraza. Nek frazyologî lê bi cumla. Cumla ne. Axaftinên diyalogin. Navbera du meriya çînarin, tucarin, silavdana ew gelek ew heye. Ew hê çap nebûye. Amadekarên hêja re ez bêjim û kurdologî peyvê dest pê dike. Akademiya ez wê ew ê bixwînim wera Kurdî heye lê Ha, eva Eva destnivîsara pênc akademî yanî. Destnîsara yekî êmza ya pêncana aciz nebûne bawo. Na na mamoste em bi baldarî bala me li te ye bê tu çi dibêjî. Bi baldarî em te guhdar dikin qet meraq nekin. Belê. Eva eva nêrîna pênc akademîş akademîsyen zanyarên Rûsyayê li ser bi pêşvebirina kurdnasiyê û hêjatiya çûyîna kurdnas lêrx li nava hêsîrên Kurdan li Roslavlê. Piştî ku ew ew her du zanyar wan digerînin, tefsîr çap dikin, ewana pirs pêş da dikişînin wekî ewa Kurda ve mijûl bin. Lêkolî yanî bingeha kurdologiyê pêşniyarê xwe ve datînin. Lêx zanyarek bû, farsî ew baş zanibû, akademiya dispêre wekî ew here nava hêsîrên. Nizam ser wê zanin Roslavlê piştî şerê Qirîmê 53 56 gelek hêsîr ketibû, gelek zaza jî hebûn. Îcar wana dişînin gundekî alê Smolenskê sirgûn azad. Îcar Kurd giş cîkî bûne, xanîk bûne yan di nizam lê cîkî bûne. Divê ewa diçe û wê derê ser wana ku dinivîse paşê jurnalîstek diçe cem wana û ser van hêsîran dinivîse. Na pêşê ewek diçe. Jurnalîst diçe ser wana dinivîse paşê lêrx ew dike wekî tesmîl dikin pê mijûl be ew dibêje here ewa te be herî bi resmî wana û binivîse. Keçik dinivîse miletekî taybet bû ser Kurda. Dibêje ewana timê distiran, rûdiniştin distiran. Paşê min pirsî ser çi ne disê? Ku ser tebiyata me ye, ser neferê me ye, xerîbî ye filan bêvan. Got îcar berev dibûn roj heftê çend cara. Wisa bi stran û ew derbas dikirin. Dibêje min bi çavê xwe dît kulfetek Rûs, tevî Rûsa bûn. Yani girtî nîbû, wê derê gund bû. Îcar divê du ew qeyter qeyterekê ve du vêdro du dolap dolap dibêjin av av dadigirin û ji kaniyê yan jî ji bîrê derdixin didin bi qeynter dibêjin hûn ewa darikeke û du çengelin pêva ew Jê re dibêjin tewl mamoste, êna dibêjin tewl. Lê belkî navên navên wê yên din e Erê. Bizane. Nav jî xerîbe çunkî qeynter qeynter. Bazar hebû bazara jî digot bazara berê yê Êrîvanê digot deve hatine qeynterê ne hûrbûr anîne. Erê îcar digot wexta didîtin ev kulfet tê bargiray dibezin ber wekî hilgirin alîkarî bibin. Îcar divê bibin. Divê ewana tiştekî baş payva hebû ewa ay nexweşî çi anî serê min. Erê. Ha. Spênayê mamoste. Min ji te pirsî. Wexta diçûn digeriyan nava tebiyetê. Bê baxe baxe baxekî kulîlka gula venedikeriyan. Û ê ku ber pencerê wan diçûn dihatin di gundê xwe pencere got kulfet biyana didan wan. Yani gelek pozîtîv. Loma lêv paşê diçe ewa bandora Şeref Xan Bitlîsî mezin e. Îja min destxetek jî dîtiye lê ewa da tune. Li Yêrêvanê heye. Berê ew destxet ez bibînim, min nizanbû kê derê ye. Min kovareke Ermeniya da berî revolûsyayê. Min dît wekî destnivîseke Şerefxan Bitlîsî ser wî dinivîse. Demek Ermenistanê de heye. Û paşê min dît cara pêşî. Wexta Ewnî, Salah Ewnî wezîrê Abdülkerim Qasim bû. Belkî maqul soran bû. Ewî demek dema Abdülkerim Qasim wezîr bû, hatibû Sovyetê, şandibû Nêrîvanê. Ez jî matênadaranê dest xaniyê înstîtûsyona xaniyê destxeta de rûniştime kovarên gelek rojname wê derê. Di wê derê û 10,000î zêdetir destnivîsî Ermeniya hene tê de. Bona hatina wî ewekê vekiribûn. Foyê de ew hebûn. Carna tişt dadanîn ji evê xwe, destnivîsên xwe evê xwe bi tematîk ê ku tên dixebtin pê bivin nas. Ya ser Kurda danîbûn. Yek Şerefxan Bitlîsî bû, yek jî hebû ez çiqas min xwest kopî nedan. Ser Dumbûliyan denebîlê. Ew Dumbûlîne ku wî dibêjin Zaza dibêjin Dimilî, Dimilî. Dimilî erê. Û rastî jî ew ji Xorasanê ne. Ez çûm Xorasanê min yanî fam kir. Ewana vegeriyane şahê xerab ku êdî wefat bûye dê ew şandin Xorasanê dema Rostamî Zal bûye. Firdûsî bûye. Hê berê bûye. Çimkî Firdûsî ji ku li Xorasanê bav zû miriye dê jî Kurd bûye dibêjin û ber destê xalê xwe mezin bûye. Û Tûsî ye. Tûs wê derê ez çûm ser tirba wî jî. Mavzolê çêkirine. Yani wek ewa lê wî cureyî. Gelek erê îcar ewana wexta vegeriyane paşê min dibêjin jî ji wê derê heta tê binê behra Xezalê rê gelek gund hene ê Kurdan in. Demek gelek rêva para vebûne. Û ewana hatine Şerefxan Bitlîsî jî bixwînin dinivîse. Divê evana gelek balkêş e bawo çiqas tişt heye. Dibêje evana miletekî gelek baş e peslê wana dide dibêje daxa we ewana hêza xerab diparêzin. Bixwînin. Türkî heye Şerefxan Bitlîsî. Hêza xerab kîjan? Çima girê didin issa jî êzdiya va. Filosofiya wî heye ku Puşkin fam kiriye. Bihîstiye wekî hêza xerab gote ka ez sala 1928 27 28 1800 bibirin. 1800 îcar gotiye ez binêrim wana. Îcar pirsiya ew rast e ser wan tiştê ha dibêjin. Dibêje lê çima divê ew em ew ew însan nîne. Ew ewliya ye. Pîroz e. Ez ji dîwana Xwedê ye. Heqê me tune em xirab bêjin. Em naparêzin. Lê em xirab nabêjin û naxwazin bibihên. Çiqas ja Puşkin dibêje bavo çiqas mana heye, bingeh heye, logîka heye, mentiq heye. Erê. Dumbulî. Heta naka ewana xwe ser Kurda hesab nakin. Şeref Xan Bitlîsî eşkere aniye kes nefekiriye wê gotina Şeref Xan Bitlîsî xarîta Kurdistanê çêke. Hema ez jî binivîsin. Çi fam kiriye wexta gotiye Kurdistan ew e. Dîroka Kurdistanê nivîsiye û ewana jî tê de ne. Balkêş nîne, pirseke gelek giring nîne. Baş. Ermenistanê Sovyetê paşê dest pê dike ser Kurda gelek kitêb çap dikin. Kitêba Jaba çap dibe û lêkolînên din jî dest pê dikin. Bi nivîsa Şeref Xan Bitlîsî dewlet jî nas kir. Ava pênc akademîk dinivîsin divê em gelek millet hene heta Sîbîrê jî heta dertê Okyanê aliyê dinê Rojhilatê ku milletê piçûk gelek hene. Em vana va resmî meşhûr in etnograf ziman lêkolîner hene. Lê evana jî Kafkasyayê jî êdî na heye kî hindik bûn ê Kafkasyayê jî me re lazim in. Gurcistan zû kete nava ew ê xwe xwest bikeve nava Rûsyayê. Qeyserê ew ê Îraklî dida çar re dinivîsî wekî em dixwazin tu me bikî bin bandûr. Erê. Îjar bi bandora hukûmdariya xwe. Îjar lêkolîn ser Kurdan gelek çêdibin. Rojname pêşê salên sî Abovyan miqalekî gelekî mezin dinivîsî ew jî Dorpatê ew ê li Baltîkayê xwendina xwe û unîversîtetê xilas kiribû û ser ew ê ser Kurda lêkolîneke mezin wek miqale lê weke mezin 50-60 bi komentarê rûpelan çap dike rojnama Kafkas bi Rûsî. Bi kulekî yek Vienna yek jî ew Peterburg dibin bingehên ku Kurdologiyê cewana her berdewam bûye. Mamoste di vira de bi destûra te ez pirseke ji te bikim. Min got dikir birî ji ber ku gava ku me hevdu dît te ji min re behsa têkiliya Marogulov û Erebê Şemo kiribû. Tê bîra te em ser peyivîn. Min di pirtûka xwe ya gumanê de jî cih daye wê hevpeyvîna xwe û te. Di wir de te ji min re behsa têkiliya wan kir te got Erebê Şemo bi xwe jî li ser Marogulov maqalet nivîsandine. Tu dikarî piçekî ji me re behsa wê jî bikî berî Ça Maragulov çi nivîsî? Berî ku tu dewra Kafkasyayê xelas bikî û werî ser dîroka Kurdan ya dewra Osmaniyan û Tirkiyê ez dixwazim tu bi vê xelas bikî te got têkiliya Marogulov û Erebê Şemo çêbûye û te got çawa bi hevdu re xebitîne te ji min re behs kiribû û te bi xwe got te got ku Erebê Şemo xwe jî piştî ku Marogulov alfabeyê çêdike Erebê Şemo jî li ser wî meqale çap kirine, gotar nivîsandine. Başê. Erê paşê. Tu dikarî ji ber ku piraniya beşdarên me mamoste vê babeta Erebê Şemo û yekem romana kurmancî tê şivanê kurmanca jê re wiha dibêjin. Gelek ji wan nizanin ku ew roman pêşî bi rûsî hatiye çapkirin û gelek ji wan nizanin ka gelo Erebê Şemo heta çi radeyê beşdarî xebata Maragulov bûye. Ez te re bêjim. Tu dikarî behsa Ez te te re bêjim. Serboya Maragulov û Erebê Şemo. Erê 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 erê. Eva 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 nizanim belkî min berdaye. Cem me ew hebû li Wizareta Kulturayê de para miletê biçûk hebû. Serokê wê parê tê de hebûn Grêk bûn, Asorî bûn, Yêzdî bûn, yanî berê destpêkê Kurd Yêzdî Yêzdî bûn çimkî ji qetlê hatibûn ew bû hinekî ewa wana hebûn. Ji xwe re digotin Êzdî nedigotin Kurd wê çaxê. Erê, naka jî dîsa vegeriyane. Lê lê Serokê wê parê Maragulov bû. Maragulov gundê Zorê Tirkiyeyê. Gelek caran nîşan dide. Mamosta bû. Gundê Êzdiya bû. Du dibistan hebûn. Yek bîra min çûye lê yekê de Zorê de Şam ew ew Amir de mezin bû ji ew ê ji Şamîlov. Şamîlov jî piçûk nîbû lê xort bûye yanî gihîştî bûye wexta revolûsya dest pê kiriye. Şamîlov gelek çelek bû. Ser nava Kurda komsomol, dibistan ew çiqas bêjî ser bingehên jiyana nû gelek alî dikir. Tev dibû, dinivîsî, çap dikir rojnama. Şamîlov dixebitî berpirsyarê Kurda Di koma Şamîlo de ez navêjim bindest, berdest çimkî qedrê min himberî wî jî heye lê hinekî kendirbas bû. Ew gelek malên Êzdiya xirab kir. Bi wê wekî ez bêjim wekî xwe jî şêx e. Eslê xwe. Ew ewa ne bijartine şêx bûn. Ewa eslê wan e. Ewana silsilet in. Îcar gelek milet dêşand. Hebû dewlemend bûn, hebû gunebar bûn, ne gunebar bûn. Lê ew aktîf bû. Heta naka heta mir jî neçû ditirsiya here ew ê. Here gundê Şamîramê. Eskerê Boyîk nivîsiye jî. Heta xwe xwe nenivîsî me ne deng. Bavê min ji destê Şamlo xilas kir. Min qalek nivîsî bû Usuf Beg. Wekî hevalê komîtas bûye her du jî hev hezkirine kirine. Îcar pozîtîf bi navê komîtas sedsaliya wî bû çi bû ew kiribû. Eva di wê rojnameyê re dinivîse wekî ew dijminê Ermeniya bûye sinifê îcar wî çaxî heta Sovyet ket jî ser sinifê yek dijmin bûye û tu binivîsî mehkeme bû partiya guhê wî dikişand eger ne sivîl dişand. Sereskerî bi wî kişandiye ji bavê min rojnamevana ji gelek rojname dikir meqala dinivîsî rojname maqûlên nivîsarvanên Ermeniya salê sî nas dikim bava min bavê min. Îcar eva Dibêje ew te baş eva kes siyasî ye ew filan. Îcar bawer nake weke wana wê bişînin ev rast e ya na. Çandibûn bavê min re. Eskerê Goyîk jî hela xort bû yanî babar dike doktora xwe dinivîsî ya nedinivîsî ser malhebûna na ser tebiyetê gul û dar û yanî yê baxça wanê ew ê. Ew wekî pisporek e. Îcar. Bavê min dinivîse qet nizane jî wekî wê jê re bêjin nebêjin. Weke we nerast e filan paşê jê re dibêjin bi mak dike çima nerast e. Paşê dibêjin filan kes nivîsiye. Bavê min gelek eciz bibû. Lê paşê esker jî pê dihese. Lê wexta hate Ewropayê ji min xwest ku arxîva Abê Casim de tune. Bavê min bêtirs bû. Bavê min wexta Apê Hecî, Cerdo Gênco wana ser wana nivîsî bûn. Girtin. Çend meha zêde nema. Çend meha xwe kirin. Mehkemê de bavê min gotiye bavo çima tu wana girtiye? Tenê ez jî tevî wana bûm. Giş çi em xizmet kirine edebiyate, rojnameye filan bêva. Lê îja ew ê ku provokasyon kiribû ser wana hevalê wan bûye û Ermenî bû, Kurdî pêfêk zanibû lê çima dijî wê ew ê bû silsilata pêşin Çardoyê Gênco bû nizam çi çi lê ya Şamîlov girtina wî başqa bû. Tenê Kurda zaf in. Ê xerabiyê jî ê ê heyf hildanê jî. Zanî çi dikin? Ew ê ku ew dikin dê Şamîlov nava miletê xwe nîşan dide wekî xêrxwaza ew e lê gişk ew dike. Îjar ez eyb e ser viya bêjim lê wextê gilî hatiye geleka dide rûniştandinê. Evana jî tên xwe davêjin em qurbana te ne nizam çi çi la çi dikin nizanim kaxaz dişînin divê de alîkarî bike ew gelek cab bişîne dibêje erê erê ez ê komekê bidim. Evana jî ev nivîs distînin tên ew ê mehkemê polîs. Dibêjin ew jî Şamîl pê dihesin wekî ew e. Ew jî Şamîlov e. Bi nîva alî me dike. Ne roja mehkema wî çû û rojnama giring ê Ermeniya proses ça diçe yek û yek dinivîse. Lê mamoste rola Şamîlov Paşê berdan. Avakirina alfabeyê de çi bû mamoste? He? Rola Şamîlov ji ber ku em dizanin ku nava Kurdên Kafkasyayê de alfabeyeke latînî hate çêkirin. Îja bêje konferansek ku ser aktîvîstên Kurd bûne partiyayê dewletê gelek ya jina çêdikirin ya rewşenbîra çêdikirin redaktorê redaktorê Rêya Teze Cerdoyê Kêco ku ji roja vebûnê heta dadanê ewî karê xwe meşand û birê xwe re bêjim wexta rojname jî hate girtinê paşê çû gund Radyo Elegezê tiyatr hebû bû dîrektorê tiyatra Kurdî. Îjar Cerdoyê Gêco wexta 33ya Baragolo wefat kir bona xizmeta wî çêkirina alfbayê 33ya Şamîlov azad bû, girtî nîbû. Wî azad kiribûn çend sala rûnişt paşê bar kir çû cem Lenîngradê wê derê Rabfak hebû fakulteta kirêkara erê kirêkara û yek jî ji wana Kurdoyê bû. Qanatê Kurdo yani Qanatê Kurdo. Erê Kurdoyê bû Şamîlov bûne dijminê hev. Dema Sovyetê wexta ji Sîbîrê hat şiklek heye cem min Maragulova ewa Şamîlova Kurdoyê ve hatiye Êrîvanê û camêrek jî heye Ahmedê Bîrazî ye ewa kevn e. Ê ji walê te maqûlek bû. Erebî xwendibû dinivîsî zanibû. Her sek xuya ya gundê Ahmedê Mîrazî danin wê derê şiklê xwe kişandine. Wekî sane pev hatine. Lê wexta Kanatê Kurdo. Doktora xwe xwe dikir yanî habilitasyon. Em jî ez jî Ordîxan jî gelek Lenîngradê em jî çûn tê de cî girt bila xatirê qenatê Kurd e. Îcar Şamîlov dijî qanatê Kurd ew wek nivîsî bû. Tiştekî dij ku ji zanyariyê ji ew ê dûr bû. Wexta dixwandin yek got eva personajek edebiyata Rûsa de heye navê wî da got eva fokusê wî ne fokus in yanî tiştê zanyarî nîne û baş derbas bû ya qanatê Kurd e. Lê Şamîlov erê ew konferans wexta çêdibûn min got ya gundiya wa ew Cerdoyê Gêndo jî amade bûye û bihîstiya ça wexta navbiriyê bûye çima dora Maragulov çiviyane û ew wî gotiye Maragulov hê hê sala 25 digot wekî ez ser alîfa Kurdî dixebitim. Îcar tiştek heye hila kes ew nekiriye. Bi qaleke Maragulov heye. Ça alîfa çêkiriye. Tiştekî ecîb e. Cîkî çap kiriye ku ew kes nizane lê ew pirtûk yan çi bêje kovar yanî hejmarek di du sê çap bûye ya ew ê bûye bilêke nekireke. Çimkî ez dizanim wext namîne ez tercüme bikim çap bikim. Dora 30 rû kitêb kitêba eweke kovarê ye yanî ne piçûk e. Cedwal çêkiriye. Zanî cedwal ez Kurdiya wî dizanim. Çi ye? Cedwal mamoste. Hema bêje cedwal. Cedwal çêkiriye. Çi qas tekstên Kurdî çap bûne, ê jaba ye, ê çi ye, Kurdî çi alîba ewana danîne. De tune bûye resmî, her yek bona tekstên xwe geleka hene. Datîne çi fonî çi fonêm dîtine wekî herf danîne. Bi qala xwe de çimkî ew dinivîse ew çawa gerekî bibe çi fonêm bona çi gerekê cuda be taybetî be zanyarî bi Rûsî rastî eva eger eger ez tenduristî wext têrê ne jî zêde xeber dim. Bi gilîkî ez eciz dikim. Na na. Eva Şamîlov Şamîlov wextê ew de wexta jiyana xwe de bi tirs dijî timê. Carekê George Blue hatibû min jê re negot. Got ez dixwazim Şamîlov bibim got gotin va nêzîk em herin. Te ez jî çi zanim wekî bona bavê min çimkî cîkî nivîsî bû wekî Maragulova. Nama pirê wî heye divê bavê min xizmet kiriye. Kurd bêbext in. Ça dibe Gelek. Ew jî bona miletê xwe gelek pirtûka Asûr xwendine bona Asûriya zarokê Asûriya yanî maqulek bû Konstantîn. Îcar Joyce got ez ez çûm jina wî ji wî alî dipirse ew kî ye? Min got Celîl e. Deqekê siwav tune bû hat piştdêrî divê mal nîne. Piştdêrî Rûs bû. Ewana zaf ew nînin. Lê ew ji xwe ditirsiya. Îcar wî çaxî hêya ew tune bû wekî xeydiye ji bavê min ya na. Nayê bîra min nivîsî bû ya na lê tirs dijî. Ew gelek xizmet kir. Çeleng bû gelek. Tiştana ji hewa digirt. Zimanê şîrin pê re hebû. Xizmeta wî mezin e. Xizmeta wî nayê ew înkar kirin. Min carekê te re tiştek got, te bersiv neda. Min got prototîp şivanê kurmanc min dîtiye. Ka van deran ev kitêb wek broşûr e. Serhatiya Casim, Casimê biçûk e Casim. Nivîsiye Lazo Hakob Xazaryan. Ev jî xizmet mezin bû bûna Kurda. Zaroyê êtîma Tilbîsê de tev jina xwe bi kîsê xwe êtîm sîvîxana vekiribû. Gelek ê rewşenbîrê me ji wê derê derketine. Yek jî Emînê Evdal bûye. Yek jî bawer dikim Xwelatê Kurda bûye. Wê derê wî çaxê ew bû. Kê kê derê çi bû kêm hev dikin. Erê. Naka ez ez bêjim gelek çavkaniya se axaftina min kaka Xeyat jî belkî daxwaza wî ez ez wexta dajim hezar tişt tên. Na na mamoste ji xwe em dixwazin te te ji me re behsa ew panoramayek li ser rewşenbîrên Kurdên dewra Sovyetê ê Kafkasyayê te panoramayeke giştî danî û bi rastî te gelek kilît jî danîn ser masî. Yani te gelek pirs jî danîn ku mirov êdî yeko yeko dikare li ser wan lêkolînan bike û wêdetir biçe. Îja ez dixwazim di beşê duyem de mamoste, ji ber ku ez naxwazim te zêde jî biwestînim ya rast, ji ber ku ez dizanim tu çend roj berê ji nexweşxaneyê hatiye ez naxwazim te biwestînim. Di beşê duyem de ez dixwazim heger derfeta te hebe tu ne zêde westiyayî bî, tu ji me re behs bikî ka ew dewra Osmaniyan ya dawîn tevgera Kurdî çawa ava bû? Çawa ji eşîrbûnê ber bi avakirina tevgerekê ve çû? Kê? Kurdan. Kurd. Erê. Yan Osmanî. Na na Kurd. Osmanî, Osmanî heta Osmanî hebû, ew tune bû. Milet hebû lê navê wî Osmanî bû. Yanî wek tu bêjî Sovyet. Erê. Rast e mafê wana giçka hebû gorî siyaseta parçeyê. Lê milet carekê Brejnev xwest navê milet Rûs Rûs bêje naçiye naçiye nasyona Sovyetê wek Osmanî. Lê gişkew bû eciz bû. Kurd çawa hatin û tevgerek yani hereketek millî ava kirin. Ji ber ku pêşî Ez vê vê dixwazim bêjim. Erê. Gotineke Tirkayî zaf rast heye ser ser vê pirsê. Bavê Tirkan e. Kemal bavê Tirkan e. Ev gelek rast e. Ewa ne Osmanî bûn. Lê ewa milet, miletê Tirk çêkir. Çi kir? Ziman paqij kir. Îca dest pê kiribû. Ciwan Tirka ewa îdî serewa Yewropî ewî îdî nasyonalîzm hebû. Pêşê Kurdê me jî tê de bûn. Îttîhad ve Tereqî dudu jî Kurd bû ku çêkirin û dudu jî bawer yek ne dêmo bi ew çû wefat kir. 1802 ye sisê ye. Doktor Îshaq Sukûtî tu behsa wî dikî. He? Doktor Îshaq Sukûtî. Na Îbrahîm Dêmo Arnawûd bû. He ew kesê sêyem, kesê sêyem belê. He? Na du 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 Kurd bû. Ew Arnawûd bû rast e mamoste. Ew Arnawûd bû. Min got behsa Îshaq Sukûtî dikî belê. Erê. Îcar personelî şexsiyeta. Merivekî gelek giring e Îbrahîm eva Abdullah Cevdet. Kurdperwerekî gelekî xurt bû. Wexta Îtîhadê de jî bû. Min gelek nivîsê wî bi ermenkî xwendiye. Çimkî carna huca çêdibû. Ermenî tişt digotin ser Kurda yanî mafê wan jî heye. Her yekî jî dikare gorî xwe bêje. Lê Abdullah Cevdet gelek bersiv daye û li rojnama Akşam e û ya ew ya bîra min çûye rojnama Îttîhad Tereqî. Rojnama İctihat belkî mamoste. He? Ne İctihat? İttihad paşê bû bawer dikim. Ez ben Abdullah Cevdet İctihat derim. Destpêkê de gava bû 2008 wê çaxê du sê miqala Tirkî çap bûn, Ermenî jî bersiv dan, ew jî Abdullah Cevdet jî bersiv. Min dixwast wekî serewa wî filosofiya wî, karasetiya wî, bersiv ku daye çi cûreyî Kurda parastiye, paşê çi hat serê wî, vana dûr kin, bide xuyakirinê ku yazî çi ye û rêya rast çi ye û hezkirin çi ye û rast xwe cî bigire dîrokê de çi ye van tiştana yekî aqil ku gişk aqil e lê yekî dilê wî germ be ser wî binivîse yan jî dokumentên nû bigere. Eva gelek av dibe. Bawer dikim wîya jî wexta Şêx Seîd ew kirin na eger şaş nînim serhildana Şêx Seîd de 25. Kengê wefat kiriye çawa? Kî mamoste? Ew Abdullah Cevdet. Abdullah Cevdet tenê zanim ku wê çaxê Malmîsanê jî ser wî û ser jiyana wî pirtûkek nivîsand mamoste. Yani qasî ku em zanin di 1932 a de. 1932. 1900 û 32. 32 yani ewa xwe wefat kiriye. Yani were dibêjin e. Aha. Lê dîsa ew problem nîne bi rastî wê xwe bêderê seravê lê divê em ew bikin bala xwe bidin ser Abdullah Cevdet. Abdullah Cevdet filosof jî bûye. Îca pirsa Kurda da ew nabe weke hemasa bê binge rexne girtiye Ermenya. Wana çap dikir ew jî bersiv dida. Şerefxan Bitlîsî baş nas dikiriye şerefnamê yani nivîsa wî. Ev van tiştanên ku meriv wina lêkolînê aqas pêşniyarê min heye. Ez careke ew bike ez nizanim naka. Yani dikarin ser Evliya Çelebi binivîsin. Evliya Çelebi piştî heta naka çap nebûye. Ser Kurda gelek tişt heye. Çap nakin. Yek tune dest bavêje. Kopya bike. Gelek ciya da Kurd ev dibe. Ser disekine. Erê bigot ser rêwên İtalî gelek tişt heye. Ya tiştek heye belkî dîsa ji wa tê xwestinê yan jî ji Kurdê Iraqê çavkaniyên Ereba. Rêwîtî, cevana, astronomiya ew gelek ew hebûne yanî nivîsar çêbûne. Lê yek cem me ji Sûriyeyê hatibû, erebî hê xort bû hatibû, xuya ye hinekî jî ser xwe xebitî, cem me Arşak Poladiyan dixebitî, têmayek hilda. Çavkaniyên destnivîsên ereba, erebî ser Kurda. Bixwînin. Bawer dikim tercüme jî kirine Tirkiyeyê ya jî ku çavkaniyên ji qurna heşta heta deha wabû. Îcar camêrî zêde Kurdan nas nake, xort bûye. Ka navê eşîra çi ne? Dûr û nêzîk ku ji zanîna Kurdê naskirina Kurdê Sûriyeyê hebûye, naskirî bûye, lê temamiya Kurdistanê cî heye dide navê eşîra û navê eşîrên Kurda nabîne wekî ya Kurdan e. Ne nexwastiye, texmîn nekiriye û navê ew jî navê kitêbê jî sêzûra kiriye, kirine paşê çap kirine. Eşîrên Kurda tiştekî ne Kurd û Kurdistan. Wexta çapkirinê ew nav guhastin resmî. Min got ewa em bingehên Asûriyan ku hane Kurdistanê, Iraqê bi taybetî, wê derê gelek hene. Cewa jî gelek hene. Ê arxîvê wana binêre, ê ewê wana, kinîsê wana Asûriyan. Sal sal ewê ser lêkolîna ser salê çi ew kirine, çi kirine, çawa, çi hebûye, çi hatiye serê wana, kê dijmin bûye, kê dost bûye, gelek tişt aborî çawa girêdayî bûne, belkî lêkolîn hene cem wana arxîvan de. Eva jî gelek çavkanî kêw e. Erê Şerîf Paşa ji bala min dikişîne zaf. Kes nanivîse. Heye Şerîf Paşa. Tu zanî ew jî fenomena. Ji Turka Osmaniya ya jî dîdî ew bibû, para ve bibû, delegasyon tune bû. Sêvrê. Na delegasyon tê. Delegasyon tê. Şerîf Paşa nava wê delegasyonê bûye û çend Kurd jî hebûne. Belkî tê de jî nîbûne lê aktîvîst bûne. Ewana ji wê ew ê diqetin dizanî wê. Û ji navê Kurda pêş de kêkî lêkolîn çêkiriye. Eva ê Ewropî binivîsin, ê Rûs binivîsin ewa ne ew e. Gerekê ji nav nav ji hundirê çivakê bigirin ka Şerîf Paşa. Şerîf Paşa navekî wî min didiye ça bûye eweke Bulgarî. Ew ser erê ser hildana bawer dikim Mola Selîm e. Mela Selîm. 1414. Dibêje wekî eva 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 habûye habûye eva na dijî Ermeniya bûye çimkî gelek serwê ew dikirin. Ser hildan 14 salê dîsa ew dikişa nava dinivîsin wekî Kurd Ermeniya ra ew kirine. Vê axirî ew profesor nivîsiye li Tirkiye İstanbulê. Wekî ewana. Dest namûsa bûka avîtine, dest avîtine. Îcar wekî îdaka ku qetlîama Ermeniya dixwazin me va girêdin. Mesela Taner Akçam e, Taner Akçam wiha Lê ew hî çaxê sîste bû. Îcar min miqalekî du sê miqala min nivîsiye yek taybetî ka rojnameyên çimkî gel ew ew aydînler çap nekirin Sovyetê. Ew paşê Sovyet ket ortîqan pêşniyar kir Akademiya Rûsyayê çap kir. Ew berê berê bi dabû du lawikê me tercüme kiribûn û gev dixwarin cem me wekî dijî ew ê ye gerek çap nebe. Min da başê gotin te ça çap kiriye. Lê êdî ew KGB ew şikestibûn. Erê Erebî çap kirin, Kurdî çap kirin, te nîşan da na? Ew me dabû Emir, Doktor Emir. Iraqî ye. Doktor Emir qara biribû Stockholmê çap kir lê nikaribû. Nikaribû çimkî pere lazim bû û gerek şev ro bixebitiye wekî xwe bi xwe kira. Alçî Avçî Yusuf Avçî Stockholmê ye. Ewî ew kiribû bihîstibû hildabû ruxsat xwestibû ewî telefon kiribû min got min jî daye wekî tu jî kengek dikarî çap bike lê bide bira tercüme bike. Yek jî li ew ê Libnanê çap kirin. Berî ku Rûsî çap bim mak tune bû lê tercüme hebû. Îcar Lê ew ê de gelek erê gelek seqet kiribûn. Seqet kiribûn. Dîsa min çap kir. Eslê wî gerek hebe. Eslê wî gerek hebe cem min. Gelek bilew kiribûn. Erê birê xwe re bêjim. Ew dokumentên ku ket destê min û min Finlanda çap kir. Û min dîtiye bihîstiye ku çend ew hene na çap kirine. Neylonekê mezin didu. Ez tijî kopî bûm. Xistibûm. Lê divê bikeve Ewropayê û bê çapkirinê destê we. Çimkî ew bi herfê erebî bû. Erê. Min dixwest wekî lêkolîn hebe ew edebiyat ser Yaşar Kemal. Ew gelek giring e. Em xwayî der ewana nîv Ermenî heft bavî dî Ermenî nîne derdixin dibêje a Ermenî bûye. Ê ev camêrî hezar dengî hezar fen û fûtî motîva Kurda hema motîva Kurd û Kurdistanê li romanên nivîsên Yaşar Kemal de. Motivên Kurdî Kurda Kurdî çima nabin? Lêkolîn babo qas doktora çê dibin. Hêjane. Hêjane tişt nabêjin. Ew jî lazim in. Lê evana tiştekî borcê neteweyî ye. Borcê me Kurdbûn û Kurdîtiyê ye. Wext nîne em bifikirin. 1001 zanyar û rewşenbîr hene. Ensiklopediyekî Kurdî çêkin. 20 malî nikarin bigihîjin hev. Û ensiklopediya netewî. Her çar parça jî dikarin neka babo çi dixwazin. Esa nîne bên malekê rûnên. Ava ye 20 merî, 10 merî, 5 merî rûniştine. Erê dikarin pirsa ew bikin. Para vekin nava pêşê gerekê nava habe. Nav. Bank. Paşê kê ye pispor? Binivîse. 20 cildî çap kir. Çi qas kovara da çap dibe ser filan kesî ser filan kesî ser min nebîstiye tijî hene bajarên gundên ez nizanim hezar tiştin berhemin binêrin hezar ew heye ensiklopediya heye Hilde ji wan ensiklopediya derxin çi ku ser Kurdan e arxîva xwe çêkin. Min ser Ubeydullah ya ensiklopediya dîrokê min nivîsiye. Min re gotin aqas be, aqas be, cî jî didan digotin çiqas. Çimkî kin dikin, hew dikin şertê wan heye. Redaktor hene, redaksiya heye. Ev ev tiştê ku hezar kitêb çap dibe. Hene perê xwe didin çap dikin. Nabe ev hemû dere bûye. Milyon kitêb Ermenî çap kirine lê belkî 10,000 ancak ew be. Ku mane. Bijî lazim e lê tişt heye ku wext ji me dixwaze, ji me diçe. Eva min bigota auditoriya 100 200 jî biya gotin lazim bû. Tu jî têrê dikî wekî îsal pirsa bi hine heval ê Stockholmê gelek hene. Gelek hene. Min wexta ez hatim Ewropayê min got hinek kes keniyan ensiklopediya tu çi dibêjî? Ya min got eva mekanîzm e tu rast daynî. Çend kes pişta te bin ewa najî yanî aktîv bin. Wê çi be? Min evê re got. Rahmetî İsmet Şerif Vanli re. Hatibû Yêrêvanê konferansa bû ez jî teze hefteya çanda Kurda bûm. Min jê re got deng dernexist. Îja wexta hevala va ew bû wê derê serokê parlamentê bû û bû ewa ensiklopediyayê. Ew yek hebû ji Amerîkayê İranî bû ew kitêbek nivîsî bû wek ensiklopediya ser Kurda. Navê bîra bin çi? Kitêba wî çap bûbû İngilîsî. Xeyat Mikail nîbû, yekê din bû. Ez jî nizanim behsa kîjan pirtûkê dikî mamoste. Tu nas dikî. Ev ewî ewî ew bû, Hewramî bû bawer dikim. Lê İngilîsî Amerîkayê nivîsî bû. Ser Kurda. Ha tu behsa Merherd İzadî dikî. Kê? İzadî. He? Mîthal. He he. İzadî, Merherd İzadî. Erê erê. Ew jî wê civînê bû bona ensiklopediya. Îdî dest pê kiribû gotibû tu filan tişt, tu filan tişt, filan tişt. Bigot esa nîne. Ne rast esa dest pê kir. Ji xeydî. Got hala teze hatî cara pêşim bû. Ayde tam hev kirte. Got axir ez jî pê wexta bi te re got îdî fitirî bû. Ez êdî got Celîl rast e. Mêrikî got ew ew bû. Rama lê be. Ew jî gelek dikaribû dora xwe bicivanda. Dikaribû teşkîl kir, alîkar tune bû, tenê bû. Ya baba. Em gelek jê hatî bûn. Lê zêde ser Weye hevalekî me dibêje Pena Kurd, Pena Kurd mamoste Resûl Geyîk dibêje Pena Kurd ya Amedê xebatek xwe heye ji bo amadekirina ansîklopediyê. Amadekirina çikê? Ansîklopediyê. Heye. Ev dibêje xebatek destpêkirine ku ansîklopediyê çêbike. Ên Alman divê şikir. Şikir. Erê gerekê hemû kovar vejenin ser kê çi hatiye nivîsarê û pispor bibijêrin û bêjin çiqas binivîse zana gerek bibin. Ka kî ye eger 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 dîsa revolûsyon ye. Tu dewam bike li deriyê min dixin tu dewam bike ez têm du deqa. Ez ê vegerim. Tu dewam bike ez têm. Baş. Na em xilas kin. Eva bû çiqas? Sê saet babo. Ez ê niha bêm li deriyê min dixin mamoste ez ê niha bêm. Lê baş. Erê. Babo me hûn aciz kirin. Aciz kirin. Îcar îcar koma ewa min dixwast min xwe amade kir dînamîka dînamîka pêşvaçûna ewa jiyana siyasî, komalayetî, aborî, zanistî ya Kurda di sedsaliya 19. Ez sekinîm ser hine hine ew ê ku rastî Şerefxan Bitlîsî divê divê timê bê xwendinê bê ser wî bê nivîsarê bi zanistî. Hine mijara ji wê destnivîsê bigirin bikin bikin mijara lêkolînê û ew çiko îro zanyarî pê re pirsana rûper vekirine ser vê zêdekin lêkolînê xwe çimkî tiştê dinê jî gelek çap dibin û etîmologiya nava navê geografî ku têne guhastinê ew xabûsek çêkin berê navê çi bûye. Mesela Samsûr Adiyaman e min nizanbû. Hevala kew kir me fam kir wekî ew Samsûr e. Divê ew navana vegerînin. Çimkî navê teze ku ser me ferz kirine. Gelek nav Kurdî bûne kirine wek xwestine. Îcar van tiştana divê wek qamûsek navê navên guhastî. Ermenistanê jî nav hebûn kevn bûn navê gunda. Pêşkew kirin çend nav hîştin wekî nav riya teze, nav em bêjin avşên, tiştê sa. Lê dîrokê re gerekê qamûs hebe. Wekî wan nava ez ser dibêjim ji vegerem ser şerefnamê ew ê navên navên geografîk Gund e, çem e, nizam çi ye, çi ye. Gelek tişt nava hatine guhastin. Gelek. Gelek. Gelekê ew çêkin yek yan jî çend berî tevay navê van kevn û teze berhev dayne. Tradisyonek hebû ewana gelek tişt cî war digihandin hev. Wekî yanî hêz be ew be. Navê Kurdî radikirin ew gundê dî digihîşte gundekî dinê ew resmî navekî dinê Tirkî dadanîn û ew dikirin. Erê. Baş e. Baş e kekê min. Ez va biraderekî Şîrin jî dibînim, ew jî guh dide ser me. Bi gilîkî. Gelek spas mamoste, destê te xweş, saeta te xweş, me tu westandî. Ka ez bi kurtî pirsên hevalan bigirim, ji ber ku pirsê wan wê hebin. Ez dixwazim ew jî pirsê xwe bi kurtî bikin, lê bila hûn bizanin yanî ev du saete mamoste dipeyve westiya ha. Ji ber wê pirsê xwe bi kurtî bikin, ji bo ku mamoste bikare bersivê bide. Kekê Hasan Ortaç kerem bike. Hasan Ortaç tu dikarî pirsa xwe bikî. Rêz û silav mamosteyê var baş. Mamoste Celîlê Celîl tê me destê te. Navê te xêr? Hasan Ortaç. Hasan ha erê erê. Ortaç. Serçavê te mamoste. Mamoste dixwazim vê em hîn bibim û gelek jî meraq dikim ez bawer im ancak vê meselê hûn hinekî wiha eşkere bikin û hûn bizanibin çimkî di rojnameya rojnameya Kurdistanê gava ku dertê 1898 wê demê jî sînema dertê mamoste 1895 Yani piştî ku sînema cara yekem dertê, piştî wê bi sê sala rojnameya Kurdistanê dertê ji aliyê Mîr û Begên me ve. Îja ez bi wê pêvajoyê ji meraq dikim. Gelo mîrên me, begên me, zanayên me, pêşiyên me li ser sînemayê em bêjin ji xwe neketine nava sînemayê lê belê fikra wan, hizra wan ser sînemayê çi bûye belgeyek ya jî nêrînek ser vêya heye tune ez vêya gelek meraq dikim. De pêşê gerekê beri bizan be ka kê derê sîneme hebûye û kî dîtine ewa wana zanîna wana ser heye. Ew belkî bajaran de hebûye. Ka armanca min û te ew e ku em bizanbin çi tişt ser Kurda heye. Belkî ser dokumental zêde bala xwe bidaynin. Ku mêrxas Kurd e, jiyana Kurda ye eva tiştek e. Mem û Zîn e yan jî Ker û Kulek e, fîlmek e. Lê tiştekî din heye ku dokumental derxistine. Ew dokumental ew dokument e yanî ew çavkanî ye îro zêndî ka çi bûye, çawa derxistine. Bila bê zanîn kê derxistiye, bi çi armancê. Ez carina dibînim ku hêsîr ê ku ji ber zilmê revîne, zar in, malbat in ew in û soldat jî ew jî Zapit, zapit û leşker jî ser serê wana sekinîne. Eva tenê foto nîne. Eva fîlm in. Divê hûn arxîva kurdî çêkin. Dokumental, dokumental fîlma. Îro problem nîne her yek telefonak her yek fîlm dikare çêke derxe. Dokumental jî îsa jî. Lê ê ê giring ê bo lêkolînê bona dewlemendkirina zanîn û nasîna van fîlma ve divê em bigerin. Ne wisa gazîn ha em ser Kurda çi heye bidin. Niha yek bira bibe pispor çikir navê me gişka ne ya me ye. Ahmed e û Celîl e û nizam çi ye. Neyse şikir ha rast fam kir. Erê û bigerin tiştekî dinê jî bigerin pê re wekî şop nebe. Ew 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 cî vekirî maye. Cem hene. Du sê ew hene. Dokumental heye û zerê heye. Zerê jî aqas ew kişandine nêzîkî jiyanê û ji jiyanê anîne. Mesela gelek artîst hebûne lê gelek xelkê ew ê zozana bûne. Zozana ya zerê de wexta zerê bêg dibêje qîz nîbû. Bi haray bi tûkirinê ew ê derdixin ji malê. Îja wê derê cemaeta zozanvan wê derê bûne. Ewana bîr dikin, ewa ewa heye bîranîna de heye. Ewana zanî çi dikin? Xelqê sekinî wek derekê tû tû nizam çi û çi. Divê jinikek hat pêşê sakinî û rastî tûyê wê artîstîk kir. Artîstîk. Aqas ewa wî îdî ew bû wek bênamûsa. Demek artîst nîne loma jî xwe bîr kir. Yanî fîlm fîlmê me hela ewa xwe profesyonel nestandiye. Yanî bora xwe wek fîlm artîstê Kurda hene gelek Kurd bona artîstiyê zû dibin artîst. Hene bi taybetî li Iraqê gelek pêş da çûye. Lê li Tirkiyeyê gelekî senaryo hebe ew hebe senaryoyek ez dikarim pêşniyar bikim. Bavê min wextê da nivîsî ser Siyabend û Xecizerî. Erê. Lê ji ber ku ewek nivîsarvanekî helbestvanekî Ermeniya gelek meşhûr û gelek rastî helbestvanekî gelek bilind bû. Ew jî wextê de nivîsiya poêm poêm ser Siyabend û Xecizerî lê ewa bingehî guhastiye îdeya. Memê Ermenî ye Siyabend Siyabend û Xecizerî. Siyabend Ermenî ye Xecizerî jî Xîza Beg e. Yekî xwixwir e. Ja dibêje ew gul bû keçik. Lê erê lê bavê wî Kurd bû, dur bû. Dirî, dir, dir bû. Dirî em dibêjin. Pûş, ew strî, strî bû. Îcar Viya wek Kurd negatîv pêş tîne. Lê bavê min wek folklor keçik jî ew jî. Îcar ser wê hicat çêbû Ermenî ew nekirin. Maye. Hindê çêkir. Eger hez kir, eger na şewê bi min arxîvê de belkî gelek tişt hene bikin senaryo bikin senaryo romaneke hewa mesela min hişka got kekê Yaşar Kemal Yaşar Kemal erê na roman romana dinivîsîna Yaşar Kemal erê Yaşar Yaşarek tu sê Yaşar hevalê min jî hebûn. Yekê gundem çap dikir. Yaşar Kaya bû ew mamoste. He? Ew Yaşar Kaya bû, Yaşar Kaya. Erê, erê, ha, Kemal rast e. Ya. Nivîsarê wî bikin. Zaten navê kurek Kurd e, dibêje Kurd e. Na romaneke wî heye. Rusî tune nivîsarê wî. Baba Yaşar Kemal xwe. Ew cewahire dinya wî ya nas dike. Ya William Saroyan. Pî kar bûbû paşê hate Êrîvanê. Esa qedrê wî girtin êdî xwe bîr kir Amerîkanî. Çimkî dilovaniya milet hebû pê re wek Ermenî. Yaşar Kemal bi hemû zimana daye famkirin yanî bi fen. Wekî Kurd e. Navê Kurda daniye, navê gunda, cî, psîkologiya, tradisyonê, çi dixwazin? Mamoste gelek spas saeta Derxin ji wê ew ê tarîtiyê. Erê Wexta gotine ez te re dibêjim. Belê. Hevalên ku amade ne. Ve bi carekê civîneke vekirî de got, min got Kurd bila nebêjin em Kurd in heta romanên Yaşar Kemal pişk venegerînin ew ê bi Kurdî. Bi Kurdî milet distîne. Bîna Kurdî jî tê. Xîret tune. Zû bibin doktor, zû bibin xwedî pirtûk. Bêjin ew û xilas îdî. Nava guşkata em winda dibin. Mamoste gelek spas saeta te xwe ji ber ku ez zanim tu westiyayî ez naxwazim te biwestînim te bi rastî te kir. Bira min nefer sekinîne ha îşaret da didin gunehî tu. Ez zanim zanim. Hayê min û wan Sê roja xet ez aciz nabim. Ez zanim ez zanim. Heval heval hinek bo xatirê min rûniştîne hinek belkî dixwazim bibihê. Na na ez ez û xwarziyê te ez û xwarziyê te Ordîxan em ji hevdu re peyama dişînin ji min re dibêje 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 xalo westiyaye bila hayê te jê hebe îja ji aliyê din jî beşdar gelek peyama dişînin pirsa dikin rabû min ji hemûyan re bersiv min peyam şand min got mamoste westiyaye yanî ez naxwazim zêde bajom ser wî ji ber ku ez dizanim Ez hayê min baş jî heye bê çi cewher cem mamoste ye, ji ber ku gelek caran min tu dîtî û gelek caran min ji zanînên te, ji metodên te, ji şîretên te îstîfade kiriye. Ez zanim ku ev hevalê me yê li vê derê jî hemû li vê derê ne ji bo ku bikarin ji çend peyvên te çend tiştan fêr bibin. Hema mirov çi ji te fêr bibe kara mirov e lê ez naxwazim te biwestînim. Ez dîsa bîra hevala ve dixim ku mamoste ji ber nexweşiya tansiyonê nuh ji nexweşxanê derketiye. Ev sê çar rojî wê ji nexweşxanê derketiye. Lê ji bo xatirê me, ji bo ku xwest tev li vê xebata me bibe, got ez qebûl dikim ez ê bêm tev li we bibim. Lê ez zanim ku westiya ye, ez naxwazim wî biwestînim. Mamoste Ez te ra bêjim. Îro tansiyona min peya bûye. Erê. Bûye 152 ye çi ye? Ez kêfxweş im 150 ye. Lê dibe çilî gitev hev dibin yê mayîn 140. Dê baş ez ê hemiya bi taybetî xortên me ku bi agahdarî guh didan û kekê Michael tu jî tu timê maqûl î timê timê. Gelek spas mamoste bi xêr. Bi xêr. Çerku ez fersendê bibînim ez ê bêm serdana te ji xwe. Erê erê. Erê ez kitêb nîşanî te de tu Kurd nedîtiye ser Kurda. Rastî roman gelek tişt heye. Gelek spas mamoste. Mala te ava em bi rastî kêfxweş û û te rûmet da me ku tu tev vê xebata me bû. Îşev em hatin civata te ya jî tu hat civatê te civata me xweş kir. Bi rastî bi xebatên xwe, bi berhemên xwe yê ku heta niha te diyarî miletê Kurd kiriye, te miletê Kurd pê serfiraz kiriye. Gelek tişt em xêra te dizanin îroj, em gelek tişt ji ber destê te em fêr bûne, em hemû şagirtê te ne, me hemûyan weke zarokê xwe û neviyê xwe bihesibîne. Bi xêr çer ku ez firsendê bibînim ez ê dîsa bêm serdana te, ji xwe ne dûr e, ji bira û ji bira û çend saet rê ne. Mamoste ez dîsa spasiya te dikim ser navê ser navê hemû hevalên ku li vê derê ne. Mala te ava ji bo beşdariyê, ez peyva dawîn ji te re dihêlim ji bo ku tu bi xwe dersê xelas bikî. Kerem ke mamoste. Lê baş, spas. Te xatirê we her hebin. Pirsê we hebin dikarin şexsî bişînin bên girêdanê. Elbet, elbet. Ez ê pirsê we ez ê ji te re bişînim mamoste. La tu êdî ji malê yî. Ji pirtûkxanê yî. Elbet. Xatirê te mamoste. Şev baş, silav û rêz. Şev baş, şev baş. Di dewra karantînayê de em lê hay bûn ku ji xwe berê tu cih û war û qad nebû ku dersên kurdnasiyê li ser ziman û wêje û dîrok û civak û psîkolojî û felsefê û metodolojiya zanistî hebe, lê her wiha vê karantînayê rewşeke wiha ava kir ku kesên ku derfetên piçûk peyda dikirin jî jê bêpar bimînin. Lewma me biryar da ku par em Zanîngeha Kurdî ya online ava bikin. 16 mamosteyên akademîsyen, pispor, lêkolîner yên Kurd û biyanî ku di qada kurdnasiyê de dixebitin, pişta xwe dan hevdu. Nêzî 500 kes beşdarî semîneran bûn, 110 semîner hatin dayîn. Axir pirtûka wê jî hate çapkirin. Lewma îsal me biryar da ku em Zanîngeha Kurdî ya online dîsa pêk bînin. Zanîngeha Kurdî ya online ji bo hemû Kurdan e. Bi Kurdî ye li xêra Kurdan e. Zanîngeha Kurdî ya online bi berpirsiyatiya Doktor Îbrahîm Seydo Aydogan û gelek mamosta, pispor û şarezayên din. Me 24ê bi awayekî zindî. Ew bernama li programa Zoom, YouTube, Facebook û Instagramê bi awayê zindî tên pêşkêşkirin.